Silavê var baş, roj baş, hevando hêvî derim herkes baş e. Îro di weşana me de mîvanê min rojnameger Faysal Dalî ye. Nivîskar Faysal Dalî nav me re ye. Em ê pêra basa rojeva li Tirkiye bikin. Ev qewsa ku li Tirkiye niha em di nav dane yan jî civakên Tirkiye di nav dane ka merov çawa îzah bike, çawa ji nav derkeve. AKP hikûmeta Tirkiye li pê çi ye? CHP ji vir û pêvevê bikeve nava helwestekî çawa, ev ê çawa bikare ji nav vê meselê derbikeve. Ka em van tiştana ji Faysal Dalî bipirsin û wekî din jî meseleyên rojheta navîn hene, Rojavayê Kurdistanê, statiya wê û pêvajoya ku dewleta Tirkiye bi Kurdan re daye dest pê kirin. Ew jî meseleyê mühîm in. Faysal Dalî merheba bi xêr hatî. Merhaba Bedran, xêrdar bî spas dikim. Hêvî derim tu jî baş î? Herhebî zor spas dikim. Baş e, rojevekî têr û tu jî li pêşiya me ye. Pêşî tiştek ku em ji te hêvî dikin. Ev meseleyên li Tirkiye protestoyên ji bo Ekrem İmamoğlu yan jî darbeya ku li hemberî wî pêketiye tu çawa îzah dikî? Çi ye? Mesele çi ye? Çima AKP ji nişkava ket nava tevgereke bi vî rengî? Belê. Esasen ne ji nişkeve bû. Ew piştî salên 2017 ku Erdogan berê xwe da avakirina rejimeke totalîter aboriya Tirkiye ji dest çû, tu zanî. Têkilên wanê civakî, siyasî, cîrantî, dîplomasî mirov dikare bêje Tirkiye bi giştî ji forma dewletbûnê derket û ket forma rejima takekesiyê. Yani rejima otoriter berê xwe dar wek ket formeke rejimeke totalîter. Yani ji otoriterîzmê jî êdî burada çû. Evî jî wisa ku Tirkiye di hemî xalan de, di hemî weran de ber bi têkçûnekî ve biçe. Wek wan dizanin mesela dema mirov li îndekstên navnetewî temaşe dikin. Mesela tişta balkêş Tirkiye li cîhanê di îndeksta sefaletê de welatê yekem e. Yani welatê herî sefîl yê cîhanê Tirkiye êdî. Welatê herî xizan di dwarê azadiya fikir de, dwarê azadiya rojnamevaniyê de hasilî kelam yani çendî nirxên ku welatekî an dewletekî di asta demokrasiyê de nîşan dide Tirkiye hemiyan ji dest da. Û pişt re helbet ev bû sedem ku li dijî Erdogan çend aktorên xurt peyda bibin di hilbijardinan de û diyar bû ku piştî hilbijardina 2018 de jî êdî Ekrem İmamoğlu şaredarê İstanbulê bêguman bêşik ji Erdogan zêdetir dengan verdigire û di hilbijardinekî normal de Erdogan neçare ciyê xwe bide İmamoğlu. Piştî ku ev derket meydanê Erdogan rêdarên AKP xwestin evî tasfiye bikin. Tiştê ku em dibînin jî tasfiye bû ji xwe. Pêşî bi mesela şehadetnameya zanîngehê yani dîplomaya zanîngehê dest pê kirin. Bi îpdalkirina şehadeta zanîngehê İmamoğlu ji lîstikê derxistin. Yani êdî İmamoğlu li gorî yasayê ji bona ku kesekî wek serokkomar an serokdewlet an wezîr bê hilbijardin dibe dîplomayeke wî ya rewa hebe. Evî mafî ji dest girtin êdî daye İmamoğlu bixwaze jî nikare derbasî hilbijardinan be ji ber ku nexwedî dîploma ye. û di nav kevanê de ez bînim bîra we ku dîplomaya Erdogan di tê nîqaş kirin. Yani hebûna wê, tinebûna wê tê nîqaş kirin. Eva İmamoğlu qaşo bi gendelî hatiye stendin. Yani dîploma heye lê bi gendelî salan lê digerin hevalekî zanîngehê Tayyip Erdogan derneketiye holê yani. Erê. Naya vêja piştî ku İmamoğlu ji lîstikê hat derxistin ew tabii têr nake ji bona AKP ji bona Erdogan bi taybetî İstanbul tevî bütçeya xwe ez basa şaredariyê dikim û tevî ranta bajêr hedefekî pir giring e. Yani di gava duyem de xwestin şaredariyê jî bi dest bixînin birêya qayûman. Lê ew bertekên ku derketin meydanê bi Erdogan da firên kirin. Yani halê hazir niha ew ê armanca duyem piçekî texîr kirin. Lê ji rojevê de nexistin ew ê dest deynin ser ew ê.
desteğini ser şaredariye qayyum biraya qayyum desteğini seri via çend rojen ditir em ê temaşe bikin cardin armanca kidin ya Erdoğan dixwaze CHP jî dizayn bike yani serokên totalîter dixwazin muhalefeta xwe jî bi destê xwe çê bikin yani ji wana muhalefetek lazim e ew muhalefet jî dibe bi destê wan hatibe çêkirin dizaynkirin ji ber vê yekê bi vê rêyê tedî li gel mesela tasfiyekirina İmamoğlu derbarê Kongreya Dawîniya CHP'ye de jî şaibe hatine çêkirin gotine li wir jî genelî bêqanûnî hatiye kirin ji ber vê yekê mumkin e ku qayyûmekî jî bişînin ser CHP'yê bi vî awayî rêvebiriyekî ku ew dixwazin bo CHP tayin bikin diyar bikin. Ev armanca sêyem bu armanca çarem jî xwestin ku Kurdan û CHP an jî muhalefetê bi giştî dûrî hev bixînin. Yani avan çar armancên Erdoğan hebû li gorî qenaeta min yani ew ê merhele bimeşin halê hazir niha xetera acîl ji bona Erdoğan hat tasfiye kirin yani Ez pirsekî navberê bipirsim kek Faysal çawa çêbû di şerê li hember Kurdan de dewleta Tirk hebû AKP jî daxil bû bi hev re şerekî pir ciddî meşandin ev 25 salan li heber milletê Kurd ev laliyekî dewleta Tirk û ew qasa bihêz xuya dikir temarekî kûr ê Kemalizmê hebû li Tirkiye artêşa Tirkiye bihêz xuya dikir hema bigire 10-15 salan carê dikaribû darbe pêkbaniya li hember wan derdorên ku xwe weke îslamîst nîşan didan yan jî weke Erbakan û yan jî yedin Turgut Özal be ev artêşa ku ew qasa di çavê milletê Tirk de mezin bihêz xuya dikir çawa çêbû di 22 salên AKP de hêdî naverok hat valakirin serkêşên artêşê weke terorîst hatin pê nasêkirin avê tên hepsê dibin navê balyoz û tiştê din de Ergenekon û nizanim çi AKP wextê ku ev proje xwe pêk anî Kemalîstan ne fikrî ku ya ez bi AKP re nekem nava tifaqê li hember Kurda ve ya sibê dusve bihêz dibe nava artêşê jî vala dike ew ê berê xwe bide me jî ne fikrîn gelo yan jî heqeten dewleta Tirkiye bi tevahî ketiye kontrola AKP yani ne tenê artêş jî yani ew temarê Kemalizmê li Tirkiye rojnamegerê wan nivîskarê wan ew aqlê dewletê ê Kemalîst ku nava dewletê de bicih bibûn hemî awisa bêhêz bûn vala bûn yan jî gelo tenê çavê me de ew qasa mezin xuya dikirin viku vala derket Na ji bona bersîva vê pirsê dibe mirov ji bona bersîva vê pirsê dibe mirov hinekî li rewşa konjüktûra cîhanê jî temaşe bike yani ew bersîva pirsa te mirov tenê nikare li ser dînamîkên navxwe yên Tirkiyeyê izah bike dînamîkên derva yên cîhanê guherîna cîhanê jî ser vê yekê gelek tesîr kir mesela çi bû reel sosyalîzm têk çû şerêsar bi dawî bû artêşa Türk darbekariya wan mirov dikare bêje li gorî dîzayna şerêsar hatibû organize kirin yani artêşa Türk yek ji nobedarên yek ji bekçiyên şerêsar bû yê wê konsesûsê bû ev ya ji holê rabû piştî ku ew ji holê rabû hêdî êdî artêşê êdî neçar yani em bêjin ket proseya lewazbûnê ev ya yek li dunyayê piştî têkçûna şerêsar pêleket demokratîkbûnê li cîhanê pêşkeft konjüktûrê yani xalekî dinya vê konjüktûrê globalizm pêşkeft yani têkiliyên dewletan êdî ketine nav hev karekî navxwe yên dewletekî bû karê derva yên dewletên din mirov dikare bêje xurtbûna Yekîtiya Ewropayê xurtbûna NATOyê duan salan de ez behsa dawiya salên notî dikim destpêka salên 2000 dikim ew nerimbûnekî peyda kir ku artêş li gelek welatan hem artêş hem îdeolojiyên fermî li gelek welatan êdî hêdî lewaz bibin
yani bir hate gelek welatên Ewropa li dijî Gladioya wê demê li dijî Gladioya şerê sar operasyon hatine şêkirin hinek hewldanên darbeyan çêbû berxwedan çêbû virda ew sîstemên zorê lewaz bûn. Vêja ji ber vê yekê artêşa Türk jî ji konjüktûra ji dînamîkên zexta dînamîkên derve para xwe girt. AKP encamê wê demê bû. Ez bala bikişim salên 2000 de AKP hatta mezrandin û bi erêkirina Amerîkayê heta bi dîzaynkirina Amerîkayê AKP hatta mezrandin û ji bo wan rêya desthilatdariyê hat vekirin. Tu zanî beriya ku AKP bê da mezrandin Tayyip Erdogan çend cara çû qesra spî li Amerîka geriya hingê qaşo bi navê projeya Rojhilatiya mezin projeyekî hat namezrandin Erdogan wek hevserokê vê projeyê hat bijartin hasilê kelam rê li ber Tirkiye hat vekirin û Tirkiye wek rol modelekî rola ji bona alema İslamê û Rojhilata navîn ji bo welatên Ereb hatin bijartin. Li gorî vê projeyê ku lazim bû Tirkiye ji bona İslamê ji bona alema İslamê ji bona alema Ereban bibe rol modelekî wisa ku karibe İslam û nirxên rojava bi hev re bijî. An jî İslameke mirov dikare bêje rûken İslameke demokrat wek demokratên Xristiyan yên Ewropî mesela yên Almanya yên Fransa falan rolekî wisa ji bona AKP hatbû pêşxistin an jî hatbû dîzaynkirin AKP ji ber vê ew ê ji ber van derfetan îstîfade kir û hêdî dî tu zanî di hilbijartina 2002 de jî hat ser hukm û bi piştgiriya Rojava bi taybetî bi piştgiriya Amerîka hêdî li Tirkiye di nava şaneyên desthilatdariyê û dewletê de xwe bicih kir. û li bîra te di sala 2007 de ew hêzên ku xwestin desthilatdariya AKP lewaz bikin an jî asteng bikin tu zanî ew mitîngên Cumhuriyetê yên komerxwazan çi zanim dest pê kir li her derê protestoyên AKP Erdogan hatine bilind kirin pişt re me dît carekî de operasyonên Ergenekonê dest pê kir. Darbekarên nav artêşê hatine tasfiye kirin. General hatine girtin. Ergenekon yani ew Gladioya li Tirkiye ya ku di dema şerê sar ji alî NATOyê ve hatibû honandin hêdî bu alîkariya xudanê xwe ku ji bona wan êdî bûbû Frankensteinekî bi piştgiriya wan jî alî hikûmeta Erdogan hêdî hat tasfiye kirin. Helbet dema mirov behsa Gladioya Tirkiye dike Gladioya Tirkiye şûrê Kemalizmê bû. Yani şûrê dewletparêziyê bû, pîrozbûna dewletê bû. Erdogan avaniyê jî bi saya hin hêzên ku bi Amerîka re xwedî têkiliyan başin kir ew kî bûn cemaet bû cemaeta Fethullah Gülen bû. Bi alîkariya wan dest bi tasfiyekirina rejima kevin kirin. Yani dest bi tasfiyekirina Kemalizmê Tirkên spî sermayeya wan hêzên wan hêzên wanê di medyayê de yê navcivakê de hemî yek bi yek tasfiye kirin. Yani ji mirov dikare bêje ji hukûqê ji dadgehan heta dibistanan ew tasfiyekirina Kemalizmê li gorî planekê hat meşandin. û em gihîştin heta îro. Yani helbet xwestin Kemalîstan gelek awayan. Mesela cinayetên siyasî gelek cinayetên helbîra me. Duan salan de ku ji bona rejima Erdogan texne nav tengasî gelek kiryarên wisa hatine kirin lê Erdogan li gorî ewa xwe li gorî ajendeya xwe tevgeriya û tabii lazim e mirov ji bîr ve neke li Tirkiye du hêzên civakî hene. Yani jorgeh yani ban heta salên 2000 herçend Kemalîst be herçend ji alî Tirkên spî ve Tirkiye hatbe birêvebirin jî jêrgeh yani kitle yani bingeh jî Müslüman bû. Müslümanên Sünnî bûn. Yani ji ber vê yekê hin di wê demê de doktrînerên siyasiyên Tirkiye bahsa koalisyona milliyetçî û muhafazakaran yani Kemalizmê û İslamiyan dikir. Yani ew şîfreya wê yekê bû. Yani dîtin ku Kemalizm tasfiye dibe xwestin ber ji bona ku ber li tasfiyekirinê bigirin
têkevne nav rêveberiya AKP, têkevne nav Müslümanên AKP. Yani her du hezar nêzîkî hev bikin lê dîsal gorî xwe bihonîn sîstema Tirkiye. û ji ber wê jî tabii gelek kadroyên AKP di dema xwe de mesela Tayyip Erdoğan mecbur bû di hin deman de hinek kadroyên wan jî tevlî AKP bike, tevlî rêveberiye bike. Çendîn aktorên wan jî dîtin di nava AKP'de. Aslî kelam roja ku em gîştin de Tayyip Erdoğan piştî ew qaşwa hewldana darbeya 2016 êdî berê xwe da xala dawîn ya ajendeya xwe, xala dawîn ajenda jî ew bû wî bi xwe got Tirkiye kevin êdî nemaye, Tirkiyeke nû tê damezrandin bi taybetî di salvegera sedsaliya dewleta Türk de êdî rejimeke nû heye. Êdî feraseteke nû heye, yanî Kemalizm têk çû, êdî dewra Erdoganîzmê dest pê kir. Bi serê xwe dike piştî wê darbeyê veya bi serê xwe dike yan tiliya hêzên dervetê de heye AKP. Yani mirov dikare bêje piştgiriya hêzên derve heye ji ber ku hêzên derva yani deman behsa hêzên derva dikin kîjan hêz hebûn em behsa Amerîka û Yekîtiya Avrupayê an jî welatên Awropa dikin ji ber ku aboriya Tirkiye, siyaseta Tirkiye, leşkeriya Tirkiye, têkiliyên Tirkiyeyên civakî siyasî dîplomatîk li ser têkiliyên wan hatibû damezrandin. Yani Tirkiye mirov dikare bêje perçeyekî wê blokê. Ewana jî ji Kemalizmê yani ji paşverbûna Kemalizmê, ji afirandina probleman ya vê doktrînê gelekî aciz bûbûn ji ber vê yekê ji xwe rê li Erdogan û AKP'yê vekirin, xwestin ku wan bikine rol modelekî yani AKP ji AKP mezintir bû esasen. Yani rola ku dane AKP ji AKP mezintir bû. AKP lazim bû li Iraqê, li Îranê, li Sûrî, li Erebistanê Nizam Kudirê bibe rol model. Yani alema İslamê û alema İsewiyan, alema nirxên rojava hin nêzîkî hevûdû bikin ji ber vê yekê rê li ber hevê jî vekirin berendambûna Yekîtiya Awropayê jî vekirin. Li bîrate yani ew krîterên Kopenhagenê nizanim çi damezrandina Wezareta Yekîtiya Awropayê li Tirkiye gelek reformên dîtir bi saya vê siyasetê peyda bû. Lê tabii mirovên ku van hêzên siyasî nas bike mesela kesên ku ajendeya İslam'a siyasî nas bike dikare wate mane bide ew gotinên Erdogan ku digot demokrasî ji bona me alawekî ye, ji bona me rawestgehekî ye. Wextê ku ew rawestgeh hat em ê ji wê tirênê peya bin. Yani wate çi bû? Wate rejimeke totalîter, rejimeke taxekesî, rejimeke mumkin e şer'î, mumkin e xilafî, mumkin e sultanî bê damezrandin. Yani armanca dawîn ya Erdogan ew bû ku Tirkiyeke ne bi nirxên rojava re di nav aştî de lê rejimeke takekesî ku bibe xelîfê Müslümanan, bibe sultanê împaratoriyeta Kevniya Osmaniyan û bibe başbûxê alema Tirkiyetiyê û bi reîsê milletê Türk. Armanca Erdogan ew bû û hîn jî li gorî wê ajandayê dimiş. Di vê tabloya li Tirkiyeyê tu neonaziyên li Tirkiye bi navekê din faşîzma Tirkiye tu tam li Kudirê bicî dikî, li Kudirê kîjan aliyî cih digirin? Belê. Niha neonaziyet yani wek doktrîn Tirkiye'de ku Türk wek milliyetçi, ulusalcı, ulusal solcu falan bi van têgehan binav dikin. Mirov dikare bêje di yelpazeya siyasiya Tirkiye'de di nav hemû partiyan de hêza sereke di nav CHP da jî, di nav AKP da jî, di nav partiyên din da jî. Xwe partiyên din piranîn jiyatperestin û xwe jî nav li xwe dikin. Yani mesela MHP pêşiyan viya zelal bikin gelo çiqas rast e ku mirov netewperestiya Tirkiye ew milliyetçî kesê ku ji xwe re dibêjin milliyetçî mirov wana weke neonazî pênasê bike. Gelo rast e nabe heqaret yani. Belê. Yani belê. Belê. Yani ji bona wê em dikarin li çend xusûsiyetên neonaziyetê temaşe bikin. Neonaziyet çi ye? Ew peyva ku Türk dibêjine milliyetçîtî. Milliyetçîtiya Tirka çend xesletên wê hene. Yek êrişkar e. Milliyetçîtikekî êrişkar e.
yani şeddide. Do ew nasnameya ku çêkirine yani ew nasnameya ku em wek tirkayetî binav dikin an jî ew jî wek tirkayetî binav dikin nasnameyeka dominante yani çawa tarîf dikirin di demê xwe de di dema damezrandina vê evê de dewletê de têgaha Tirkiyetiyê li destûrê bijîhkirin û ji bilî Tirkiyetiyê ti şans nedan jiyana bi çawa bêjim bi kêmnetewên bi netewên bi eqeliyetên din re yani tenê rêyekî dan ber wan ya hûn ê bibine Tirk an jî rewşa jiyanê an jî derfeta jiyanê em nadine wan. Yani ew bû sedemê êrişkariyê. Dewlet ji bona ku nasnameya Tirkiyetiyê biafirîne bi ço, bi asîmilasyonê, bi heta bi qatliaman meşiya. Ji ber wê yekê nasnameya Tirkiyetiyê nasnameyekî hare, barbar e. û li fîgurên nasnameyên wan mêze bike. Mesela Cengizxan e, Metexan e, Atîla ye, nizanim. Yani di tarîxê de ew jî ne Tirk in ji bana jî yani tarîxekî ku bi tarîxeke çêkirî û fîgurên ji tarîxa Moğolistanê, ji tarîxa Çînê, ji tarîxa milletên dîtir ku hatine dizîn li ser wan fîguran tarîxekî Tirkiyetiyê an jî raburdiyekî ji bona Tirkiyetiyê hat çêkirin ji bo nasnameya ku tedî dewletek çêkiribû Kemal, Mustafa Kemal dewletek çêkiribû lê ji wê dewletê re milletek lazim bû, netewek lazim bû. Ji bo ku karibe ew dewlet bi wê netewa nû bidomîne jê ra tarîxek lazim bû, jê ra zimanek lazim bû, jê ra pêşerojekî lazim bû. Saziya ziman, saziya tarîx, têkilî qutkirina bi kultura Osmaniyetê ve biya İslamiyetê ve biya xilafetê ve avana hemî wek projeyekî danîn berxwe û vê nasnameya firandin. Vê car nasnameyeka bêbingeh, nasnameyeka bêbawerî, nasnameyeka çêkirî bixwazî nexwazî bû nasnameyeke êrişkar, nasnameyeke barbar, nasnameyeka ku milletên dîtir ya asîmle bike ya tinne bike. Ji ber wê yekê ji damezrandina dewleta Türk, Komara Türk heta îro ku sed û çend sal derbas bû, pirsgirêka wan li gel Kurdan didome. Yani lê hatine dawiye dawîn êdî Kurd li Tirkiye ji ew kesên ku xwe wek Türk binav dikin jî zêdetirin ji me re wan û projeya asîmilasyonê an jî entegrasyona Kurdan jî bi ser neket. Ji ber wê yekê carna konjüktür bilind dibe ew Kurdan di vî warî de, di warê nasnameyî de, di warê doktrîna îdeolojîk ya nasnameyê de bi hev dikevin carna jî tedî ew aramî çê dibe filan em hatine evî meseleyê îcar neonaziyeta te ku tu dipirsî ya di nasnameya Tirkiyetiyê de em divê serheldana dawîn ya seraçxaneyê de em dibînin ku çawa derket pêş. Na bedran li rojeta navîn kulturekî diziyê heye. Diziyeke bê ehlaq. Serheldan jî têne dizîn, şoreşî têne dizîn. Me mesela cara dawîn me Sûriyeyê dît. Li Sûriye serheldaneke rewa dest pê kir, İslamî hatin ew serheldanê dizîn, İslamîze kirin. Selefîze kirin. Radikalize kirin. Li Tirkiye jî aynı tişt wisa bû. Yani bertekên li dijî tasfiyekirina İmamoğlu bertekên rewa bûn. Xwepîşandanên rewa bûn. Kanûnî bûn, destûrî bûn, meşru bûn. Lê di carekî de tedît Mansur Yavaş ew barbarê şaredarê Ankarê hat li wê derê çirîskekî pêxist rêda wan neonaziyên Tirka û qaşo du sê rojên pêşîn ku ew Zafer Partiyê got em tevlî vana we nabin, tevlî van xwepîşandanan protestan nabin ji xwe ku Zafer Partî wek projeyekî Erdogan e. Em dizanin de li bijartinan da aliyekî bi Kemal Kılıçdaroğlu, aliyekî jî bi Erdogan re hevkarî kirin, lê di encam da dengê xwe dane Erdogan jî bi barê qantira pereda wan, Sinan Oğan û ev Ümit Özdağ wan yani piştgiriya wan girt Zafer Partîsê û nîjatperestên dîtir tevlî van protestoyên girseyî bûn û berê hêza, berê hêrsa xwepîşandaran protestanan ber bi Kurdan vebir. û dest bi êrişan kirin. Tu zanî yani çendîn Kurd lêdanê xwarin ew Kurdên
کو بنیتێکی ساف تەلیڤانەوە بووبوون پانکارتێکی کوردی نزانم چی کردبوون وردا وردا لێ پشترا ئێدی مەسلەی ئەو کردن قوقلێن شێخ ساید یەن ئۆژەلان چێکردن داروێکردن نزانم سخێفاندان یعنی نەوەنازیەت ئەڤە نەوەنازیەت ji ber ku protesto kek Faysal protesto rastê dema Newrozê hat Newroz jî di nava aramiyê de derbas bû ew jî bû sedem ku neonaziyên Tirk Kurdan ji xwe re bikin hedef belkî jî tam rastê dema Newrozê hat yani Newrozên jî wan hebû çima Kurd mayne tevlî nabin keremke yani çendîn sebebê wê bûn eştera bêjim mesela eger Kurd tevlî van xwe pîşandanan bibûna bavekî rêxistin kirî ava neonaziyan ew ê neweribûna derketana kolanan ew ê neweribûna li dijî Kurdan helwestekî wisa diyar bikirana yani ev wisa ne yani ew nîjadperestên Tirk neonaziyên Tirk li meydana nayêne rûberû bi Kurdan re firsan dîtin ku Kurd li meydana tune ne di do Kurd dûrî meydanan e ji ber ku proseyekê ye di nav hikûmetê da di nav rêveberiya AKP û Kurdan de Kurd niha di rewşa temaşekirinê dane Kurd dixwazin bizanbin ka ew ê çawa ew bibe yani Kurd xwe dûrî bertekên şedîd dane neonaziyan ev yekê jî dizanbû yani nîjadperestên Türk vê yekê jî dizanbûn Kurd êrişî wan nekir tecrübe tu çi rast dibînî tevgera Kurdan divê çawa be Kurd çawa dikarin tevgerin divê şerê AKP û CHP'de yani ev ne şerê Kurda ye ez dikarim ya bêjim yani ev şer hiç alaqa Kurdan nîne ji ber wê yekê Kurd ne mecbûrin tevlî vê şerê bin lê siyaseta Kurd yani çi siyaseta legal çi siyaseta din bi tabiata xwe siyaseteke li ser jêrgeh demokrasiyê demokratîkbûnê mafê mirovan firerdengiyê hatiye damezrandin ji ber vê yekê helbet bixwazî nexwazî wek helwest wê li dijî kiryarên antîdemokratîk bin ev kiryara rejima AKP jî kiryarekî antîdemokratîk e û ne tenê Türkan ne tenê CHP'yan wê li ser Kurdan jî bandorekî neyênî bike li aliyekê din dema ku rejima AKP behsa demokratîkbûnê li gel Kurdan an jî behsa çareseriyê li gel Kurdan bike û bi awayên wisa hovane antîdemokratîk şedîd êrişî muxalefetê bike ew li gel Kurdan gumanan çê dike ji ber vê yekê siyaseta Kurd wek helwesta fermî diyar kir ku li dijî van kiryaran e ev ya pir tiştekî normal e lê tişta nenormal nekir yani daneket meydana mesela ev ya jî mirov dikare bêje wek siyaseteke aqilane wek siyaseteke yani di perspektîfa Kurdan de wek siyaseteke pozîtîf bû yani tamam gumana min hebû ku tamam îtiraza hin derdoran heye dibêjin kifşê ku AKP muxalefeta li hemberî xwe Kurd û Tirkên muxalîf ji hev cuda dike pêşî berê xwe dide muxalefeta Tirk paşê wextê ew berteraf kirin berê xwe dide Kurdan anha jî di rojevê de di derheqê 5,000 kesî de dawe hatiye vekirin ev ê demên pêşme de derkeve holê yani muxalefeta xwe perçe dike wisa berteraf dike ev jî tiştekî wisa jî tê gotin Kek bedra ji roja ku qasek birêjî ema xifên roja ku devleta Tirk hatiye damezrandin heta na her tim Kurd hedef wan bûne yani ew tiştekî taze nîne û ne ciyê tirseyek û em xofekî belav bikin di nav Kurdan de ku piştî CHP dora Kurdê ya ji xwe dor yani Kurd li hedefê ne ji xwe yani rojekê ye ku bê kuştin derbas be rojekê bê îşkence bê bombardman bê girtin bê tasfiyêkirin bê pelçiqandin derbas be di jiyana Kurdan de yani ji bo nevekê gotina te zêdekim garantiya wî jî tune ye ku eger sibê dest bi AKP têk biçe neonaziyên di nava vê muxalefetê de cih digirin ew belkî jî AKP jî xirabtir bin li hember Kurda ji xwe jî AKP xirabtirin ji xwe yani ew xudanê vê rejimê ne damezranerên vê rejimê ne ew bixwe yani
evet çava AKP xirabtir nebin. Hı. Yani ji bo ve ki van şîrovan hinekî afakît benim yani dibe mirov pir zêde îtibar neke. Mesela listeya 5,000 yani ne 5,000 Kurd? 5 milyon Kurd listeya wan di destê AKP'de ye, di destê Devleta Türk de heye. Yani dibe ku hinek derdor bixwazin mesela ew tiştê ku tu dibêjî di min jî jewê bîst me çi ye ji rojanevanekî Cevheri. li Erî. Almanya dijî belê Cevheri cewherî Güven. güven erê. Lê li gorî qenaeta min yani ev nûçeyekî operasyonel e. Yani tu zanî cemaeta Fethullah Gülen naxwaze Kurd û AKP nerm bibin. Herî kim nerm bibin. Yani ez basa tiştekî hevkariyê jî nakim. Ew naxwazin li gel hevû nerm bibin. Bilakis ew dixwazin ji bo lewazkirina rejima Erdogan ciha pê jî madem derketiye kolanan Kurd bila xwe paş venekşînin bila hêza xwe bikine yek bi muxalefetê re mumkin e ku Erdogan têk bibin. Ew yani ew fikriyat heye li cem wan. Lê ew ne problema Kurd ye. Yani wextê ew jî di rêveberiyê de serdest bûn tiştê ku anî serê Kurdan me dîtin yani. û mesela yani dosyeyên 5,000 10,000 wek min got yani dosyeyê 5 milyon Kurdan di her tim li ber destê dozgerên mahkemeyên Tirkan hene kînga bixwazin. Di derbarê Dikarin vê ev pêvajoya yekê li Tirkiyeyê yani pirsa pêwîst dawiş nake mirov herên tirsê çê bikin. di derbarê vê meseleya li Tirkiyeyê protestoyan da pirsa dawî bikin paşê em derbasî Rojavayê Kurdistanê û meseleyên rojhilata navîn bibin. Rojhilatê Kurdistanê jî Rojava Rojhilat. Me dît ku Awropa ne ji Awropayê ne ji Amerîkayê helwestekî pir tûj tund li hember AKP tune ji ber van protestoyan. Temam hin daxuyanî hatin dawîn dîsa normal wek behsa endîşeyên xwe dikin ama wisa pir li dij derneketin. Tu çawa dinirxînî? Bilê. Kek Bedran Erdogan bi rastî jî mirovekî gelek bi şans e. Mirovekî çawa bêjim yani tevî Tirkî de îdîyomekê dibe pisîk li ser her çarlingê xwe dikeve. Mesela Erdogan jî wisa bû. Erdogan çima vê yekê kir û bi vê şîdetê ev yekê kir û bi cesaret kir yani tasfiyekirina İmamoğlu û tiştên dîtir ji ber ku bi ewle bû ji Ewropa bi ewle bû ji Amerîka bi ewle bû. Ji ber ku Amerîka û Ewropa ji demên borî tedî qasek berê me behs kir globalizm de nirxên demokratîkbûnê falan ewana nemalê dîl cîhanê. Yani bala xwe bidiyekê demokrasiya herî kevn, demokrasiya herî xurt yan cîhanê êdî dibin xeterê de ye kesekî şêtekî wek Donald Trump hat vê demokrasiyê dagir kir. Li Ewropa xeyaleta faşîzmê cardin li asîmanan digere. Li gelek welatên Ewropa ya hikûmet ya koalîsyon ya rast rêveberî di destê hêzên rastgir nîjat rojava demokratîkbûna Tirkiyeyê mafê mirovan nizanim hesasiyetên wisa hiç hemawî tune. Ev ya yek. Di do pêwîstiya Yekîtiya Ewropa, pêwîstiya Ewropiyan, pêwîstiya Amerîkiyan ji her demî zêdetir niha bi Tirkiye re ye. Çima? Yek. Ewropa ji bona ewlekariya xwe artêşa Türk wek leşkerê erzan dibîne û Tayyip Erdogan jî ji xwe ev yekê got em dikarin ewlekariya Ewropayê bi saya artêşa xwe ya xurt bibersivîn. Yani tedî ew tirs û gumana êrişa Rûsya li Ewropa peyda bûye. Ji ber vê yekê dixwazim ku artêşekî xurt yê wek ya Türk bibe nobedarê sînorê wan. Ev yek. Di do li Ukrayna cardin ji bona Tirkiye avantajekî pir mezin derket meydanê. Niha piştî eger şera wesaninek peyda bibe ku piştî çend meyê din çav dirê peyda bibe di navbera Rûsya û Ukraynayê de bafirzonekî lazim e. Ji bo parastina vê bafirzonê dîsa leşkerên erzan lazim ew jî dîsa artêşa Tirkiye. Her wiha ji bona Amerîkayê niha tu zanî em ê belkî behs bikin
Na pirsgirêka ewlekariya İsraîlê mesela êrişa ser İranê filan bêvan peyda bûye. Donald Trump çandakî berê telefonê Tayyip Erdoğan'a got ez ê rol bidime te di siyaseta xwe ya rojhilata navîn de. Ew rol çi ye? Rola mesela İranê de piştgiriya Türkiye'ye. Evan ev konjüktüra ku em bahs dikin bû sedem ku Avrupî Amerîkî çavê xwe ji Tirkiye re bigirin. Û ji xwe xema kesî jî nîne êdî mafê mirovan tasfêkirina muxalefetê nizanim çi ewan nirxan êdî nirxên dema borî bû yani. Êdî her kesî jî ji Tirka destê xwe şûştire. Tenê dibêjin bila dûrî me bin bila nêzî Xwedê bin. Çi dikin bila bikin yani. Yani helbesta li dijî Türkiye bigiştî ev e. Baş e. Hiyê jî vekim di wê naberê de tarî bû bar dikim ne? Erî. Baş e tespîtên balkêş hebûn. Em derbasî meseleyên rojhilata navîn bibin. Tabii Hakan Fidan li ser navê Tirkiye çû Amerîkayê hat. Bi qasî ku me bîst ji ber ku daxuyaniyekî wisa fermî tune ye. Pir wisa serkeftî derbas nebiye. Li gorî te bahsa çi kirin? Hakan Fidan û Marco wezîrê karê derveyî Amerîkayê çi bû sedem ku bê ku daxuyanî bidin çapemenî Hakan Fidan ji nişkeva salonê derket û vegeriya. Belê. Yani ez tiştekî lê zêde bikim Hakan Fidan ji alî dergevanê Wezareta Karê Derve ve hat pêşwazî kirin û hat oxirkirin. Yani lazim em bêjin ev dîplomasiyê de yani normal nîne. Herî kemet germe bêjin ne normal e. Muhatabê xwe ye. Belê. Em neveroka ew ê nizanin lê em karin pêşbînî bikin texmîn bikin neveroka hevdîtina Marco Rubio û Hakan Fidan. Tu zanî ji xwe çend hem mijarên Tirka hene. Mijara wana Demirbaş ya sereke Rojava ye. Tu zanî demên davîna Sûrî lê hat zêdekirin. û herwiha mesela İsraîlê niha bûye problemekî ji bona têkiliyên Amerîka û Tirkiye mesela İsraîlê. Yani ez wisa texmîn dikim ku evan mijara hatine axaftin lê hem ji helbesta pêşwazîkirin, oxirkirin û rûyê wan diyar dibe û tu zanî di hevdîtinên wisa de piştî bidawîbûna hevdîtinê yani daxuyaniyekî hevbeş tê dayîn. Ancî her aliyek daxuyaniya xwe dide. Lê ev her du tişî nebûn. Daxuyaniya hevbeş nehat dayîn. Min gorî texmînê min Hakan Fidan ji bona yani li gel van mijaran nermkirina an jî vekirina rojeva van mijaran ji bona amedekariya serdana Tayyip Erdoğan ya Qesra Spî hinekî ew kir yani ser vê mijarê axivîn hinekî test mesên ew dû kirin. Tu zanî ew Erdoğan piştî çend rojê din here Qesra Spî bi Donald Trump ra rûnê. 16 Meyê de jî Erdoğan û Trump bi telefonê qise kiribûn. Nûnerê rojhilata navîn yê Donald Trump Witkoff piştî telefona axaftina telefona wan ji xwe ew peyva ku Trump ji Erdoğan re gotiye em dixwazin bu were kar bikin em ê rolekî di siyaseta xwe ya rojhilata navîn de rolekî bidin ew. Yani evan gotina helbet yani lazim em mirov bêje di diplomasiyê de nayne bikar anîn. Yani diplomasî dibe ku aliyek xurt bi aliyek lewaz be lê diplomasî muxatabûna her du layên wek hevin. Yani ji perdeyekî bilind ji astekî kêmdîtî axaftin bi muxatabê xwe re ne li gorî rêbazên dîplomasiyê veja Donald Trump çendîn care li dijî Erdoğan evan ev helwest û ev gotina bikartîne. Yani ev ya jî diyar dike ku ew ê li ser Tirkiye yani Amerîka ew ê li ser Tirkiye çendîn zextan bike û rûyê Hakan Fidan jî diyar dikir xuya dikir ku hinekî tiştên zehmet ji wan xwestine û ew ê rolên zehmet bidine Tirkiye di pêşveçûnên çavlirê yên rojhilata navîn de li gorî qenaeta min ew jî
İran'a u İsrail'e elbet Rojava Kurdun. Yani ev her şey kalan da ev Türkiye tekne tengasiye her dönüm gevan tekne soleki ediye ve çavacıbni rabın. Evet Türkçe dava kredi erzan bikin alikariya kredi bikin eve yani. Mesela var evet. Yani tırsa Kurdan ewe ku dema ku Türkiye taviz bixwaze ji Amerîkayê Kurt di lîstikê de hebin. Yani Amerika Kurdan bixe bazariyê. Tiştekî wisa mümkün e gelo. Yani gor kanatam dosya Kurdan eğer mebestatta Rojava be dosya atiye girtin. Yani edi mesela taviz dain ser Kurdan listik ser Kurdan Rojava Kurdistan hiç şey nabe. Yani Rojava Kurdistan'ı Kurd revebriye xeser ji bona hemî cîhanê ez dikarim bêjim yani heta ji bona Rusyayê jî êdî faktorekî garantiyene. Tik kesekî bi şaria bi colanî qîma xwe nayne pê bawer nake li ser pêşeroja Sûriyê nafikire. Vêja ji bona garantîkirina vê fikrê jî Kurd lazim in. Yani li wê derê lazim e koalîsyona Kurdan û rejima nû çê bibe. Ji bilî wî ti kes Kurdan jî asteng bikin, Kurdan jî ji lîstikê derxînin, Sûriye hemî teslîmê colanê bikin, teslîmê Selefiyan bikin. Evana xeyalin, xeyalê Tirkan e. Yani dibe ku Erdogan tiştekî wisa bixwaze. Lê ev peyda nabe, tiştekî wisa êdî çê nabe, mumkin nîne. Yani ji bona vekê dibe em êdî li ser vê mijarê neaxivin. Yani pêşeroja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê di xeterê de dibe ku Trump wan bifroşe filan bêvan evana ew çê nabin yani. Yani beriya hetişî rast e beriya hetişî tecrübekî tarixa me yani Rojava çima Amerika çima Kurdên başûr parast çima Kurdên başûr çûne ji Îranê ji Tirkiye nizarim ji cihayên kom kirin buffer zona îlan kirin wan parastin piştira ji wan re federasyonekî çêkirin sebep çi bû? Sebebe bû ku nexwestin Iraqê teslîmê Îranê bikin. Xwestin ku Kurd li Iraqê li dijî Îranê li dijî İslama siyasiya Şiayan li Iraqê bibe faktorekî dengeyê. Tiştê ku li Iraqê bû ev ê Sûriyê jî bibe. Rola ku dane başûrê Kurdistanê Kurdên başûr ew ê bidine Kurdên Rojava jî. Yani siyaset wisa ne. Her wiha mesela İsrailê êdî ji çend mehên berê jî cudatır, girîngtir êdî. Yani dibe em li ser ew têgeha ewlekariya İsrailê jî hinek bifikirin. Yani ew têgeha Kak Faysal doh me bernameyekê taybet li ser vê mijarê çêkir. Min meqaleyekî ji rojnameyekî İsrailê wergirt. Pir bi îsrar basa girîngiya hevkariya Kurd û İsrailê dike. Basa xeteriyên hevbeş li pêşiya her du civakan dike. Türkiye jî di nav da. Tu çawa dibînî? Yani wî rojê mîvanekî me hebû me behsa etîk kir. Yani di vê demê de ku İsrail hikûmeta Netanyahu êrişê ser Gazayê dike, êrişê ser Filîstîniyan dike. Çi qas etîk e ku civaka Kurd bi civaka cuhiyara bikeve nava tekiliyê. Bersiva wî elbet pir balkêş bû. Got di vê demê de madem em bi partiyekî weke MHP re bi hikûmetek wekî ya Tirkiye re ku kujerê zarokê Kurdan e em dikarin bikevin nava tifaqekî peywendiyekî çima em bi cihara nekevine. Mesela ev jî bersivekî balkêş bû. Ez fikra te merak dikim. Li rojhata navîn tifaqa Kurd û cuhiyan wêrê li ber kîjan guherînan ve bike? Faydaya wî ji bo civaka Kurd çi ye? Kek bedran di serî de lazim ez bêjim ku siyaseta derva ya netewan ya dewletan li ser nirxên îdeolojîk nayê honandin. Yani di siyaseta derva de îdeolojî tune. Kurd jî nikarin. Meseleye etîk min bas kir tu basa wî dikî. Belê etîk jî tê de. Yani ez basa yani îdeolojî baneya etîkê jî baneya gerek tiştanê jî. Lê nayê watey ku em basa bêetîkbûnê nakin. Yani mesela hemî siyasetmedarên Kurd tê bîra min ez bixwe jî yani kiryarên rejima Netanyahu hikûmeta Netanyahu ya li ser sivîlên Gazê yani barbariye yani ev ya pêwîst nake em serê qisê jî bikin ew barbariye. Yani bes îfadekirina viya
ne mesela etik bune ne ifade kirina viyaji ne mesela ne etik bune. Lê ew nayê wateyê ku Kurd li ser kiryarên meseleyan gazê û nizanim çi helwestên netewî çê bikin an jî xira bikin. Yani İsrail ne hikûmeta Netanyahu ye. Em İsrailê wek hikûmeta Netanyahu nikarin qebûl bikin û bibînin. Netanyahu du sê salên ser hikûme mumkin e piştî di sê salên din yani tu zanî yani demokrasiya İsrailê niha Netanyahu ji ber meseleyê gendeliyê li ber mahkemeyê hefta borî jî li dijî Netanyahu hemwelatiyên İsrailê bi xwe xwe pîşandaran dikirin. Yani rêveberiyeke qirêj, rêveberiyeke ji alî dînparêzan heta selefiyên cihû hatiye damezrandin rêveberiyek ne. Ama em basa devleta İsrailê dikin. Em basa hikûmetê nakin. Em basa civaka İsrailê dikin. Min nebîst bidin teşkut? Ne me pirs nepirsî. Okey. Yani dibe mirov li van çerçeveyan mêze bike. Yani Kurd ittifaq bikin ne bi Netanyahu re ittifaq dikin. Bi pêşiya civaka İsrailê re, bi demokrasiya İsrailê re, bi sekülerizma İsrailê re û pişt re bi devleta İsrailê re hevkariyekî were rojevê li ser vî esasî tê ser rojevê. Yani biçûndina Netanyahu ev hevkarî ew nabe. Ji holê re nabe. Ew nivîskarê ku tu behs dikî yê ku bi vê perspektîfê nêzîkê meseleyê têkiliyê bi Kurdan re bûye jî ne bi perspektîfa an jî ne bi meseleyê hikûmeta Netanyahu meselê mêze kiriye. Yani em zanin devleta İsrail devletekî wisane ku planên dûrdirêj çê dike. Veja konjüktür guherî, jeopolitik guherî, xetên siyasî yên fayê şikestin guherîn yê tiştên nû peyda dibin rojhilata navîn û gelek doktrînên nû li siyaseta İsrail peyda dibin. Bixwazî nexwazî dema ku doktrînên nû peyda bikî tu li sihayê mêze dikî tu li ser kî dikarî van doktrînan peyda bikî. Pasek berê min xwest ez behsa têgeha ewlekariya İsrailê bikim kek bedran. Heta na me ji têgeha ewlekariya İsrailê me çi fehm dikir ku kesek nikaribe sînorên İsrailê bike. Me ewlekariya İsrailê wisa fehm dikir. Ku İsrail di nav heka xwe de, di nav sînorê xwe de civaka İsrail, devleta İsrail di nav aşitiyê de û di nav ewlekariyê de bijî. Têgeha ku me jê fehm dikir ew bû. İsrailiyan jî wek siyaset ev yê danî bû pêş. Lê ev têgeh êdî guherî. Ewlekariya İsrailê êdî berfirehbûn e. Dibe ev vekê qebûl bikin. İsrail wek dewlet ez bahsa hikûmeta nakim piştî vê saetê li peytextê kîjan partî bi hukmdar were ser hukm ewlekariya têgeha ewlekariya İsrailê wê wek berfirehbûn qebûl bike û ev ê siyaseta xwe wisa tesîs bike. Ev ê siyasetekî wisa damezrîne. Îjar berfirehbûn ewlekariya İsrailê pêwîst dike ku hêzên navnetewî yani payandên İsrailê yên wek hêzên Amerîka, Ewropa piştgiriya vê siyasetê bikin. Evan siyasetan hemû li sihayê ancak dikarin wateyekî bibînin. Li sihayê kî hene? Yek hêzên selefîst dijminên İsrailê yani girseyên antisemît hemî alema İslamê antisemît e. û di alema İsrailê de alema İslamê de hiç girseyekî sekular nîne ji bilî Kurdan. Kurd ne antisemîtin û ne selefîne jî. Yani sekular. Hem sekuların û hem jî ne antisemîtin. Dev ji ne antisemît bûne berda li dijî milletên cihû rabirdûyekî wanê bi sedan sal heye. Yani têkiliyê Kurda û cihûyan gelekî kevne û gelekî kûr e. Li ser vê mijarê min gelek lêkolî nekiriye. Mesela stinê mînakekî bidimete aktorên qehremanên Tewratê yani Tewrata cihûyan ji nîvî zêdetir ya Kurdistanî ne. Ya Kurdin ya li Kurdistanê serpêhatiyên wan yan jî li Kurdistanê ne. Meqamê wan piranî li Kurdistanê ne.
bavike cihutiye kesekî ku wek Kurd tê qebûl kirine Abrahamê İbrahîmê el Hezretî İbrahîmê cihû piştî êrişa Asûrî û Babîliyan di salên 900 û 700 beriya Zayînê de hatine sürgûnkirin bo Kurdistanê. Heta salên 1960 jî nebiyên wan cihûyan li Kurdistanê jiyane. Tewrat ji awesta ji ciwanokên Kurdan ji Mezopotamya ji mîtolojiyên Mezopotamyayê yên Kurdan hatiye dagirtin. Yani dikarim bêjim û heta ji wî wirdatir jî 200,000 cihûyên ku ji çendîn beşên Kurdistanê çûne İsraîlê civakekî xurtin. Yek ji wan yek ji endamê wê civakê ez naxwazim navî bêjim ji ber ku yekî dînparêz û nîjadperest e niha di evê de ye di hikûmeta Netanyahu de serokê partiyekî ye şîrîkê koalîsyonê ye. Gelek aktorên Kurd di siyaseta di dîplomasiyê de di sermaya İsraîlê de cih digirin. Civaka İsraîlê jî ew hafizaya tarîxî û ev xusûsiyetên Kurdan ku Kurd ne dişsemîtin û sekûlerin ji bîr nakin her tim bibîrtînin. Bes dewleta İsraîlê heta niha li dijî Kurdan tevgeriye yani dewleta İsraîlê li dijî Kurdan gelek kiryarên bêahlak kiriye heta. Yani em kiryara wana dayîn teslîmkirina Öcalan bû. Heta salên 2000 alîkariya artêşa Türk kirin. Bi hemî derfetên xwe, bi istixbarat, bi heronan, bi perwerdeyan, bi nûjenkirina alavên wan ê şer, artêşa wan li dijî Kurdên Bakur piştgiriya wan kirin. Li Başûrê Kurdistanê Kurdan du caran hiştin û bazdan. Yani sedemê karesata Aşbetal yek ji İsraîlê. İsraîl wextê ku bi şah ra têkiliyên xwe baş kir, bi Saddam Hüseyin ra têkiliyên xwe baş kir dev ji Kurdan berdan bazdan çûn. Lê heta vê çaxê jî têkiliya wan bi tevgera Barzanî ra baş bû ji xwe ra ji wan îstîfade dikirin piştî ku pêwîstiya wan nema berê xwe dan çûn. Yani İsraîlê dewleta İsraîlê dewleta nûjen ya çend salên şêst heftê salên dawî dikim hiç dostaniyekî xêrekî wan negiştê me. Lê îro wek min got êdî doktrîn diguherin, êdî konjüktûr guherîn, êdî şikestinên jeopolîtîk li herêmê peyda bû. Halê Sûriyeyê dibînî tê êrişa Hamasê li ser ewa İsraîlê dibînî yani İsraîl ne di nav ewlekariyê de. Yani Hamasekî ku bi çekên ferdî 2000 Hamasî çanîn serê İsraîlê. Bifikre 200,000 Hamasî peyda serê İsraîlê. Bifikre ku İran çekên nukleerî bi dest bixîne ew çi bînin serê İsraîlê. İsraîl mecbûr e ji xwe re müttefîk Ji bo ewlekariya İsraîlê yani heta niha mesela İsraîlê ew cudatî dir. Tek bedran ez gotina xwe temam bikim. İsraîlê dema ku têkiliya wî bi dewletekî re baş bûna guhê xwe nedda civakê. Civaka wê dewletê. Ev jî bi taybetî di meseleyê İranê û Tirkiyeyê de derket meydanê ku çîrok newsane. Dema bi rejima şah ra têkiliya wan baş bû. Têkiliya herî baş yên her du dewletan di navbera İsraîlê û İranê de hebû. Dema ku bi rejima Kemalîst re û çend salên pêşîn yên rejima Erdogan re têkiliya wan baş bû. Têkiliya herî baş bi dewleta Tirkiye re danî bû. Ji bona Tirkiye tê gotin ku İsraîlê yekem e. Çünkü ji ber ku ji alî Sabetayîstan, ji alî cûhiyan vatiye da mezrandin. Lê diyar bû ku bingeh, jêrgeh, xelq yê diyarker ew e. Li İranê jî îro İran çawa ji sedî heftê heştê dijminê İsraîlê di nava proseya 45 salên rejima İsraîl de rejima İslamî de ew miletê sekûler ew miletên kulgeh İsraîlê di nav aştiyê de dijiyan ji ber ku têkil rabirdiya İsraîlê xelkên Yahûdî û xelkên Fars jî baş bû. Lê civak têne guhertin, civak têne endoktrînîzekirin wek Tirkiye. Li Tirkiye îro heta pisîkê wan dev ji miletê wan berde tev dij berê İsraîlê. Yani firtûneyekî wisa li dijî İsraîlê li dijî cihûyetiyê peyda kirine ku êdî dewleta İsraîl Kemalîst ji werne ser hukm nikarin bi civaka Türk bawer bikin.
Yani avan mesela siyaseti de green edi. Yani devlet u civak di siyaseti de jehev nay evkir, nay perçekir. Mesela me bahsa proseye davin kirne, me go hükümet proseye ki de dest pekirin, lel kolana Kurdan linç dikin. Millet düşmeni Kurda hatta qırkaxı, hükümet çıkas niyet baş beşi. Yani bir şart bejim çıkas niyet baş beşi, tu nikari proseye nusa breve bi. Lazım tu civake ehel biki, perverde biki insan normal. Piştret karbi bu an runi. Yani mesela ana hükümeti AKP ve PKK runişten bevra destur çekiren gotin 50-50 hem çetkin evlavatın çebibe. Nahir, çenabe. Jubar ku Türk u Kurdaki evlav ne? Hatta ku Türk neyine perverdekir? Hatta ku Türk modernize nebin. Yani evcicera proseye ki lazım. Yani civak lazım be guartına. Hemen mesela bana İsrail'e jibusana. Jber ve ki İsrail'de malı sahay mezed ki İro dibine tene Kurdan. Tene dikare bu Kurdan radnaf. Aştiye de udnaf evlekariye de hevkari bike. O Kurdji fikrine yani çuma derbari ve meselede vakti ko devletin serbest Kurdat pelçikinin kes bahse etiket ki. Vakti İsrailiyan Öcalan revandın tabi Türk'a teslime Türk'a kirin vakti her ona dane Türk'an bahse etike kirin. Vakti Halepçe Filistiniyan koçberin Filistiniyen Irak'lı Kurdan işkence kirin kesi bahse etike kir. Yani tuhazım peşim siyaseta derva bir taybeti siyaseta yani diplomasi ve siyaset liser ideolojiye naykır. Droja meda avtış çenabeyti. Tunkari yani dema kerek il ser qirka Maria ve meru napırsa yeku Maria rızgardı ki jüve kere de filtine. Tespita te balkeş bu ju evlekariya İsrail'e idi neveke beriye İsrail de sinore ha berfreh bike ju bu evlekariya xabın garantiye. Yek jvan tespitan ev rojnamegeri İsrail'i peşniyaz dike veke tedbira lehember İran'e. Peşniyaz dike ku sînorê di navbera Sûriye û Iraqê de bi temamî jaliyê Kurd û Durzyan ve werin parastin. Ev tê çi manê û rewşekê çi wa derdixe holê? Yani tekiliya Kurdan bi Durzyan re ev dibe weke sêgoşe İsrail Kurd û Durzî. Çi dikare biguherîne? Ew kerem ke. Bele yani ligori qenaata min tabii hala hazır avana wek pêşkeftin an jî pêşbîniyên fantastîk xuya bikin jî bixwazî nexwazî ber gûr vehere ji xwe. Yani min jî ji me ji ve ji siyaseta Kurd re pêşniyaz kir ku ew sînor bi dest bixînin. Yani ji bo çareseriya muqeddereta pirsgirêka Kurd re jî dergehekî nû pencerekî nû lazim e. Yani mesela em wek Kurdle wek netew di nav sînorên çar devletên hakim de dijî. Tu bi jêr ve biçî girsên Ereb, tu bi jor ve werî girsên Tirk, tu bi alî Bakur ve biçî girsên Azerî, Faris û hemû jî nîjadperestin û li dijî Kurdan e. û li gel devletên xwe yani ez behsa girsên dijî Kurdofob û devletên hakim ku xwedî artêşên şedîd û dijminên Kurdin dikin. Yani ji bona vekê Kurd lazim e xelekekî lewaz bişkînin, xalekî lewaz, xelekeke zincîrê bişkînin da ku karin ji xwe re dergehekî nû vekin. Li gorî qenaeta min jî ew dergeh ew bû ku Kurd berê xwe bidine sînorê Urdunê. Yani biçine sînorê Urdunê li wira deriyekî vekin ew ê xakê bi dest bixînin ew xak bê însan e jî ji xwe çol e yani kesek li wir najî. Jiyan li wir tune, medeniyet li wir tune berewa jî wî Daeş li wê derê biçî dibe. Yani hêlîna Daeşê ew heremên çolî. Yani Kurdan karbûna xwe bigîştina wê derê dikarbûn ji xwe re dergehekî nû vekirin ji ser Urdunê. Tu zanî yani siyaseta Urdunê ji Erebên dîtir gelekî cuda ye. Dostaniya wan gel Kurda heye, dostaniyekî tarîxî ya filan bêvan yani ev mijarekî dîtir e. Lê ew tiştên ku
yani 10 sal berê min van tiştan digot min nivîsan bû jî heta ana İsraîlê heman tiştî dibêjin çima dibêjin ji bo ku xwe bigîjînin sînorê xwe bigîjînin Kurda ji bo ewlekariya İsraîlê du tişt hebû heta na İsraîl dixwast ew dewletên Erebiyên derdora wan her tim di nav nakokiyê de di nav şer de bijîn şerê hevûdû bikin civak şerê hevûdû bikin netew şerê hevûdû bikin dewlet şerê hevûdû bikin hevalê Faysal Belê. hevanno ew deriyê ku kek Faysal bas dike ev deriyê Ebû Kemal e ji vê derê heta herema Durziyan Swêda jê re dibêjin tam li vê deriyê ev çol e yani gund tune ne yani pir bi hêsanî ya İsraîl pêşniyaz dike ku ev herema Durziyan li vê derê ev jî heta İsraîl e İsraîl vê derê yani ji vê derê sînorê Ürdün vê derê diqede Iraq dest pê dike heta vê derê ji aliyê Kurd û Durziyan ve were kontrol kirin kek Faysal jî dibêje pêşniyazekê di cî de ye em eger gotinê te hebin li ser vê mijarê tu bêje paşê em derbasî mesela Urmiye û operasyona muhtemel ya li hember Îranê rola Kurdan tişta ku dikare were serê Kurdan Belê. fayde zarar Yani wek gotina dawîn vê meselê de ez dixwazim bêjim kek bidram Belê yani ew ê tarîx dîrok carekî din Kurdan û cihûyan binêre ez behsa her du miletan dikim yani dev ji hikûmetan dewletan doktrînan îdeolojiyan berde ew ê her du miletan bîne gel hev ji ber ku her du milet dibin heman tehdîdê de ne ji alî heman dijminan ve têne tehdît kirin û bi tinebûnê têne tehdît kirin û ji bilî wan kesekî ku dest jî hevûdû bikin li herêmê tune ji ber vê ez dibêjim ev ê tarîx dîrok hafîzeya tarîxî her du miletan ev ê nêzîkî hevûdû bike yani ev diyalektika tarîxê wisa ne yani eger piçekî biaqil bin ev ê destê wan bigî ji hevûdû yani kesekî nikare bas neke Tirkiye Ajansa hevalê Faysal dewleta Tirkiye serî li Netanyahû bî daye Belê li hember İsraîlê ji bo ku ji xaka Sûriye derkeve halbikî ji sedî bîst nebe jî sedî dehê xaka Sûriye dibin kontrola dewleta Tirkiye de ye. Ya em li bin kontrola wan e em jî Hakan Fidan çima çûbû Amerîka yek sedem çûbû Hakan Fidan dewleta Hakan Fidan dixwaze rejima şara li Sûrî li nav xaka Sûrî li qelbê Sûrî li çar deveran balafirgehên meqerên leşkerî bide wan. Ama Zanî çi İsraîlê kirine? lê Hefta borê İsraîlê ev çend roje belkî belê. İsraîlê ewan baregehên ku Tirka çavberdanekê ku şer'a Colanî soz de wan heta tê gotin ku ew baregeha Palmîrayê wextê ku mühendisên Türk, karkerên Türk an jî leşkerên Türk li wê derê kar dikirin ji bo berfirehkirin û organîzekirina evê baregeha leşkerî wextê ku li wir bûne Tedmûrê ji re dibêjine T4 Tedmûr balafirgehên İsraîlê hingê lê dane û 5 kesî ji wan kuştine. Belê meselek ye. Veca Türk dixwazin bi giştî yani dev ji wê projeya destanîna ser Sûrî bernedane yani dixwazin dest deynin ser Sûrî eger Türk karibin herin Tedmûrê Palmîrayê ew ê qada hawayî ya parastina Sûriyê tekevin destê wan ew der çi ye ew der dibine cîranê İsraîlê yani bixwazî nexwazî yani ana hinek şîrovekar hinek analîstçî dibêjine ya tu û Tayyip Erdogan mêze nekin tekliyê wan bi İsraîlê ran zanim çi ye baş e filan bibin belê tekliyê wan duwarê aboriyê de baş e lê ti zahîren ev teklî bi sixêfa bi îdeolojiyê bi İslamîzmê bi selefîzmê û Netanyahu jî aynı tiştî bike wezîrê Netanyahu jî yani Türk û hikûmeta Türk û hikûmeta Netanyahu ketine şerekî devkî li raya giştî bi rêya medyayê yani ew tê watê sibê roj ew tekliyên wan ê baş yên aboriyê yên ku di binê perdê de dimeşe dikare carekî de xirab bibe yani
ew garantiya vêyekê tune yani em karin bêjin Amerîka garantorê her du aliyê Amerîka vê nehêle nizanim çi sibe roj Türk mesela bêjin çûnel tedmûrê cîbûn Palmîrayê an jî li Homsê cîbûn teyarê xwe F-16 xwe birine wê derê û teyarên İsraîlê hatine ew kirin ser wir firîn zanim çi bû û füzeyekî Türk bi xeletî çû teyarekî İsraîlê ket ew ê çi be wê şaxî an jî bereva jî wê çi bû İsraîlan teyarê Türkan xistin yani tu zanî Rûsa û İsraîliyan çendîn problema jiyan li vê derê wextê ku İsraîl teyarê xwe radikir Rûsa parastina hewayî ew dikirin digirtin qapat dikirin yani ji bona ku teyarê İsraîlê nekevne xeterê lê ev ya garantiya vêyekê tune ye û her wiha İsraîl dizane ku Türk çima têne Sûrî û Türk jî dizane ku ew ê çima her ne Sûriyê ve encama wî çi be bixwazî nexwazî eger biçine nav qelbê Sûrî bijî bibin balafirgehan ve bikin F-16yan bibin ji bo çi F-16yan nav Sûrî ji bona çi pêwîstiya Tirka pê heye lê dijî kî evana tev yani xeterên stratejîk in li pêşeroja têkiliyê her du ewan yani di dîrokê de di tarîxa dewletên wiha de birov dikare bibîne yani çi rîskekî dibe sedemê evekî mezin dibe sedemê şerekî mezin bile Azad Afrin nûçeya lezgîn ji bo Baxçelî heye êkabêje çi hatiye serê dewlet Baxçelî ew tu bixwe binivîsîne nûçeya lezgîn çi ye direqê Baxçelî de ez vê derê peyamên hevalan dixwînim Faysal gelek spas saet û 6 deqe derbas bûn mîna av derbas bû pir zû herkê çend gotinê te di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de hebe em te godar bikin di rojên pêşme de jî bi taybetî em dixwazin basa Urmiye bikin pîlan û projeya ameliyetê li ser Îranê çi ye di vê derê de Kurd wê çawa bin ka keremkî em hinekî wisa mijarê em vekin paşê em bihêlin ji bo rojekî din ez vê naverê de mesela Devlet Bahçeli jî lê kolîn bikim keremkî Balkêşe Kurdistana Rojhilatê Kurdistanê ji hemî deman zêdetir Newroza îsal bi awayekî polîtîk û berfireh û gelek gelek qelebalix hat pîroz kirin yani her tim li wira kevneşopiyeke xelkê Îranê jî hemî xelkên miletên ariyan pîroz dikin lê wek şahiya biharê pîroz dikin lê Kurdan îsal ji Loristanê bigire heta Makoyê li hemî deverên Kurdnişîn Newrozê bi awayekî girseyî û polîtîk pîroz kirin ev ya gelekî balkêş bû û dîsa tiştekî balkêştirîn û nû li Urmiyê li eyaleta Urmiyê Newrozekî gelekî bi coş hat pîroz kirin ev ya faktekî faktê dîtir ku tu zanî rejima Îranê li benda operasyonekê li dijî wan ji alî İsraîlê û Amerîkayê ve vêca rejima Îranê jî baş dizane ku ev operasyon dema dest pê bike rejim piçekî lewaz bibe ew ê Kurd bi taybetî di xalê yekem de di sahne yekan de ciyê xwe bigirin yani Rojhilatê Kurdistanê çawa serkêşiya serhildanên jin jiyan kir û esasê rejimê hejandin vê carê mumkûn e ku serhildanekî çekdarî ku çawa li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê peyda bû li Îranê jî peyda bû vê ca rejima Îranê dixwaze ber li vî tiştî bigire çend qozên rejima Îranê hene rejima Îranê yek ji qozên wan ku berê jî ceriban bûn bê ku ew daxilê meselê bibin derxistina şerekî di navbera Kurd û Azeriye de ye yani ana hinekî şîroveger wisa dibêjin ku sankî haya rejima Îranê ji xwepîşandanên Azeriyên nîjadperestên Azerî yên Mehabadê li dijî Kurdan nîm bû an jî rola wan têda nîm bû ev ya li gorî qenaetê min dîtinekî pir naîfane ye yani li gorî qenaeta min ew xwepîşandanên li dijî Kurdan ji alî nîjadperestên Azerî an jî Azeriyên ku wek nîjadperest hatine xuyakirin an jî kesên ku di kirasê Azeriyetê de xwe diyar kirin rast prodüksiyona devletê prodüksiyona Tehranê Tehran bi vî awayî ji Kurdara got hay ji xwe hebin eger hûn bi Amerîkyan re bi İsraîliyan re hevkarî bikin şerê Azeriyan şerekî navxweyî şerekî xwînawî li benda we ye
Veja yani lazım ezbacı bejim ser mesela abi taybeti eğerete Urmiye jmejve ve Kerkuk'e ve Musli dinava Kurdu Azeri yanda eveki he problemeki nakuki ki he Nijat peresten Azeri Urmiye ve Khaka xwe û Kurd jî Urmiye ve Khaka dîrokiya Kurdistanê nas dikin wisa binavdikin. Yani mirov dikare bêje heta salên hefteyan nav bajarê Urmiye şêniya ewan şêniya Azeriyan zêde bû. Ji ber ku Azerî esnafin Azerî heta esta jî îro jî tu zanî hinekî avantajên wan hene li Îranê ji ber ku şiîne û Azeriyan yani Aceman 600-700 sal Îranê birêve birine. Yani wan bixwe birêve birine yani li Îranê bandora Azeriyan bandora Aceman gelek zêde ye. Yani niha jî ji Farisan zêdetir li vê devletê Xwedî derdikevin. Bala xwe bidî ki her du rêveberên wan ê herî paya bilind. Xameneî û pezeshkiyan her du jî ew Acemin. Yani rola wan di devletê de, di aboriyê de, di istihbaratê de, di artêşê de gelekî xurt e. Yani ew em dikarin bêjin şirîkê dewletê ne. Kurdên feqîr sünne ne li derve sîstemê ne têne pelçixandin. Veja yani bi vê evê jî bi vê hêzê jî li ser Kurdan dixwazin serdestî bikin. Lê mesela em li Amara mêze bikin di hilbijartina dawîn de ji 12 mebûsên eyaleta Urmiye heft ji Kurdan hat hilbijartin. Ew çend jî gelek partiyên Kurd banga boykotê kiribûn. Yani eger ew boykot jî netêda bûne Kurd biçûne ser sandoqan ji 12 ne heft lê dikarbû neh 10 derxistana. û vî awayî jî nîjadperestên Azerî ku ji alî devleta Îranê ve li dijî Kurdan têne fît kirin û ji alî Tirkan ve devleta Türk ve jî li dijî Kurdan û li dijî devleta Îranê têne fît kirin. Yani feqîrê Azeriya îşê wan ne sane. Yani du hep patronê wan hene yek Türkin yek Farisin. Devleta Faris devleta Türk dixwaze serê wan tê xwe belayê. Vî away li dijî Kurdan ew yani xwe pîşandaneke barbarane kirin li dijî Kurdan banga qetliamê kirin filan bêvan. Lê ez dixwazim bêjim mesela cara dawîn di navbera Kurd û Azeriyan da li Nexedê sala hefteyê nihan da problemekî çêbû dîsal heman de Nexede bi rastî jî tam di orta Kurdistanê de yani Nexeda xakî Kurd e tu ew ê li nexşe mêze bike tu yê bibînî. Hinek li wir Azerî dijîn piştî ku rejima Şah Lewaz bû vekişiya rejima İslamî nizam çi bû wirda Kurdan destanî ser rêveberiya Nexedê. Welatê wan e lazim e bê rêvebirin bajar bê îdare nabe. Azeriya gotin weyla alo ev der Azerbaycanê em rêveberiya Kurdan qebûl nakin. Tep rep rabûn hevxistin. 800 heb insana qetil kirin piraniya wan jî Azerî bû. Yani Kurdên Îranê yani tabii kes naxwaz tiştê kursa di nav milletan da çêbibe û taybetî doktrîna pejaqê îdeolojiya wî wek Rojavayê Kurdistanê ye. Yani hevbeşiya gelan, hevpariya gelan, hevkariya gelan parêz. Yani partiyên din yên Kurd jî wisa çepkirin mesela Komela xeta girseye di nav evê de di nav Hizba Demokrat de ji milletên dîtir însan hene. Yani hemê siyasetên Kurd. Çi pejaq be, çi Hizba Demokrat be, çi Komela be tef sekûlerin yani. û nîjadperestî falan ji di nav Kurdan tune ew dixwazin yani Azerî jî di nav wan de hebû. Veja eger tiştekî wisa biqewme jî yani milletekî ku bi salan bi sed salan hatiye çewsandin ew ê çavsortir bibe yani. Yani Azerî mal û milkê wan heye, sermaye wan heye, dewlemendin. Lê Kurd tiştekî ku wenda bikin tinane Kurd heta niha jî qolberin yani. Qaçaxçîtî dikin. Piraniya wan bi vî awayî îdara xwe dikin. Êdî hesab cem wan yani canê wan çawa dixwaze bila wisa tevî bigirin. Lê kes ne divê hêviyê de ku Kurd û Azerî werin lîstika rejimê bi ev re şer bikin, şerekî xwînawî di nav wan de derkeve ji ber ku bi rastî tarîxê de ji mesela dema Mehabadê de têkiliyên Kurd û Azeriyan gelekî baş bûye yani. Çendîn cara şandiyên Kurd Naqadeh ciyê tu dibêjî mamoste tam di binya gola Urmiye de ye ne wisa tam li vê derê ye. Yani belê li wê jêrê erê.
Gelek spas malateya va neha Spas heval başı. dipirsin nûçên deqeya dawî yani tu jî berî ku biçî godar bikî nûçên deqeya dawî hevan no di derheqê dewlet baxçelî de min tiştekî nebîstiye. Tenê bahsa serbestiya Selahedîn Demirtaş tê kirin van rojan. Selahedîn Demirtaş wextê were birîn berdan îcab nake em şoq bibin. Normal cî wî ne hepsxane ye, ne zindan e, li derve be. Dibe ku were berdan jî. Qasî ku parêzerî wî behs dikin, îhtimalekî pir mezin di cejnê de, cejna Remezanê de ew ê li malê be. Ama dîsa jî meriv nizane dewleta Tirkiye 24 saetan carê siyasîtê diguherîne. Wekî din di derheqê dewlet baxşîlê de min tiştekî nebîst. Qasek berê derheqê Baxçelî de Twitterê tiştekî komîk xwend. Dixwazim parve bikim. Yekî nivîsand bû digot em Baxçelî tan didin wî alî meleket jî wî tan didin paş ve tan didin. Vê wisa ortaya maye. Dibe em jî Baxçelî tan didin ew jî îade dikin. Ama yani rewşa Baxçelî berê ku biçe Mêrî xwe nîşan da nebe agahiyên davîn hatiye entûbe kirin yani ne ser xwe ne ser hişê xwe. Ê ku ev agahî da Can Ataklî di derheqê wî de dosa divekirin. Sir ji ber vê gotina wî. Nabe mirov tabii Baxçelî bejî derheqê kesekî de yani niyaza mirinê daxwaza mirinê bike. Daxwaz Tabii nekiriye. gorî yasayê xwe dimeşe yani. Tenê got min ji nava MHP agahiyekî pêbawer girtiye ku ew hatiye entûbekirin yani nefes qabloyê digire. Baş e gelek spas dikim. Ev demek ki derbarê mirinavî de nûçe têne gotin îdia hene lê natiye piştras kir. Ya pirsên mantıqî hene. Mesela Tayyip Erdoğan çima naçe serdanê. Çima ji Tayyip Erdoğan'a telefon nake madem li nexweşxaneye. Çima behsa hevdîtina wan nayê kirin tiştî wisa. Ya yani mêrik entûbe ye yani di jiyana nebatî de qomayê de ew here serdana wî çi bike. û here serdana wî lazim e wêne belav bike. Yani tiştê ku dibêjin rewşa wî gelekî xirab e. Bi vê awayî. Temam Malatya va Herebî ji bo Malatya jî ava gelek spas bo sebra te û bo sebra bîneran Herebî. Bêhêviya projeyê xweş. Bi tevlîbûna te kanala me bû akademî yani hevalê me jî wisa dibêjin û gelek agahiyên nû digirin yani pir fayda vî şiklî bernameyan heye. Yani em tenê nûçe pêşkêş nakin tenê ne tenê analîzên siyasî her wiha agahiyên dîrokî tê de hene. Merov bikaribe tiştên derbas bûne bi pêşerojê re muqayese bike bide berhev û bibe xwedî tecrübe. Ji bo wî bernameyê ku tu tevlî dibî ez weke akademî dibêjim. Dersên akademî ne Malatya ve Herebî. Hevan bi hêviya rojên xweş azad em ji we re jî spas dikim. Kek bedran. Herebî.